evin çema tu evine dixwazî le jwê ditirsî ger tu li evînê neamade bûyî çima gazî wê dikî ger tu di nav evînê de bijîta tu çawa dikarî wê ji mirovan ve şêrî karekê ez te dîtimo evîn hat wek demek ku ne dicihte em nedizanin çawa evîn tê nav jiyanê lê em tê de winda dibin tu wê veşartî dikî ez jî razî bûm lê evîn wek ronahiye nikarî wê veşêrî ew dikeve derve diken û giriyan de xwenî şan dide ger tu ji mirovan ditirsî çima tu evînê digerî ger evîn rast e divê tu ê bi ewayekî